Cemaeta hêja izna we hebî qasî 5 deqa ez ê ji we re hinekî behsa muamele û exlaqê Resûlê Xwedê bikim. Exlaqê wî, terbiya wî, bênferahiya wî na, muamela wî bi însana re çawa? Bed serî de ji bîra nekin, çawa Xwedê Xwedayê temamê alema ya, Muhammed jî ji temamê alema re rehmet şiyandiye. Edeb û terbiya wî na ji Musulmana re jî ji xeyrî Musulmana re jî bûye bînek. Edaleta wî na, merhemeta wî na, dînê ku wî aniya, heq û hiqûqê di dînê wî de ji temamê kaînatê re ye. Ji heywana re ye jî, ji teyrayê re jî û ji xeyrî Musulmana re jî. Dibe rojekê yekî muşrik kire serê xwe got wela ez ê çim camiya Muhammed lewitînim. Heywaneke qelew ji xwe re ser jê kir û têr xwar bezê wê û ewê wê na. Piştî nîvê şevê çû camiya pêxember di camiya pêxember de Destav girt û pîsiyê xwe di temamê esîra û temamê dîwarê camiyê de da. Tam di vê esnayê de şeveq lê didî, pêxember û eshabî têne camiyê. Bi xêra xwe got me guhdarî kin û baş dikin. Di cemaetê de ku we'z bê kirin pis pis bi kêr nayê, ne ne edebî ye, ne terbiye ye. Çawa pêxemberê me wa deriyê camiyê divekin ev însan tişilî, dibizdî, dibê wela wê min kujin. Çirayê pê dixin di meyzên wa wî zilamek li wê derê camî edem kiriya xwe jî edem kiriya. Eshabî jî hevalê pêxember jî tê di meyzên min her dever dîwar û esîr û cilê camiyê hemû edem kirine. Te çima wilo kir zimanê wî nagerî. Hezretî Umer dibêjî pêxemberê me dibê ya Resulullah izin bide ez ê şûr kî li serê vî neqencî xim ez ê serê wî ji gewdê wî qut bikim. Dibê ne ya Umer. Îmamê Elî dibê ya Resulullah izin bide ez ê têra wî lê xim. Dibê ne ya Elî. Hezretî Ebû Bekir dibê ya Resulullah izin bida em ê vî însanî kîne hepsê. Dibê ne ya Ebû Bekir. Ê dibê mam çi bikine jê? Dibê berdin bera herî. Vê neqlê hevalê pêxember vê dibêjin. Ê dibê ya Resulullah bera pîsiyê xwe paqij kî û here. Pêxember dibê na. Çima? Dibê na berdin bera herî ez ê paqij kim. Ez ê dêne xwe bidina exlaqê nubuwetê, pêxemberîtiyê, îslamiyet çawa li dinyayê bela bûya. Herin avnê ji min re bênin ez ê pîsê wî paqij kim. Ev ê muşrik jî li wa guhdarî dikî, dimeyizênî hin bi hin gawa wî nakujin, laşê wî divebî, cesaretê wî çê dibî, bi xwe tê ema dengê xwe nakî. Xwe daye hev. Eshabî diçin av tênin, nahêlin pêxemberê me destê xwe bidiyê. Eshabî paqij dikin. Merşa, esîra, dîwara. Paqij dikin. Piştî ku paqij dikin, pêxemberê me diqedimî mihrabê Golmêşkî. Ev ê muşrik dibêjî pêxember dibe ya Muhammed ez dixwazim ez jî bi we re li mêj bikim. Pêxemberê me jê re dibêjî tu muşrikî ji bo tu karibî bi me re tilmêj bikî gereke tu xwe bişoyî. Yekî kafir yekî muşrik ku misilman bû pêşî gere xwe bişoyî. Ê dibê wela avnê bên ez ê xwe şom. Avnê jê re tênin di qurçike camiyê de xwe dişoyî. Tê pêxember ware li mêj dikî. Pêxemberê me pişî got. Silav didî, li cemaetê divegerî, dibêjî ya Umer, te got izin bide ez ê şûkî li serê wî xim newlo got belê ya Resûlullah. Got mezê na min izna te dabana, te şûr li serê wî xistana, ev însan wî bî heqê musteheqê cehnemê ebedil ebedî. Me zêna min izna te neda me wî ji cehnemê xelas kir. Yek. Li Îmamê Elî divegerî. Dibe ya Elî te got izin bida ez ê têra wî lê xim newlo got belê ya Resûlullah. Got min destûra te da bana te lê xistana wî dijminatiya te kevî dilê wî heta heta. Got belê ya Resûlullah. Li Hezretî Ebû Bekir vegeriha, got ya Ebû Bekir, te got izin bide me wî kine hepsê newlo? Got belê ya Resûlullah. Got me zê min izna te dabana me wî kiribana hepsê, wî dijminatiya Musulmana kevî dilê wî na heta heta. Em lê hatine rehmê, Xwedê jî lê hate rehmê. Em lê hatine rehmê, Xwedê jî lê hate rehmê, me zêna me wî anî ser bi exlaqa exlaqê xwe, bi nermîtiya xwe, bi tehemul û hilma xwe me dînê Îslamê pê da qebûlkirin. Bê zehmetî, bê lêdan û bê ti tişt. Vêca wêdarê hêja. Ev ê zanibin. Mîrasa însanî herî mezin edeb û terbiya wî ya. Hevalê wî herî baş eqlê wî ya. Mîrasa dinyayê ne pere, ne mal e, ne mulk e, ne erebe ne, ne apartman, ne hesabê bankaya. Edeb û terbiye ya. Hevalê herî baş eql a. Ev ê na zanibin. Men la edebe lehu la îmane lehu. Ê edeba wî tune bî, îmana wî na tune ye. Edeb û îman yek parçe ne ji hevdû venaqetin. Edeb û îman yek parçe ne ji hevdû venaqetin. Ji bîra nekin. Gotina temamê ulemayê ehlê hikmetê ye. Dibêjin, Cahilekî bi edeb û bi terbiye ji alimekî bê edeb û bê terbiye çêtir e. Cahilekî bê edeb û bê terbiye û kafirekî bê edeb û bê terbiye ferqa wan ji hevdu tune ye. Alimekî bê edeb û bê terbiya, muşrikekî bê edeb û bê terbiya ferqa wan ji hevdu tune ye. Île edeb, île edeb. Men la edebe lehu la îmane lehu. Ê edeba wî tune bî, îmana wî ne tune ye. Hûn bixwazin hûn xwe bigihêjine Xwedê, hûn bixwazin hûn însane baş bin, Li cem Xwedê rûmeta we hebî, rûyê we spî bî, roja qiyametê hûn fedîkar nemênin, xwe bielmêne edebê û terbiyê. Îlla edeb, îlla edeb. Di her tiştî de, di dînê îslametiyê de edeb jê lazim e. Li meş ferza adabeke wê heye. Hec ferza adabeke wê heye. Rojî ferza edebeke wê heye. Çûna taziyê dahî xêr e, ji wê re jî edebek heye. Zekat ferza edeb û terbiyeke wê jî heye. Li xwekirina cila dahî edeb û terbiyeke wê heye. Çûna tuwaletê dahî edeb û terbiyeke wê heye. Qusandina neynûka dahî edeb û terbiyeke wê heye. Men la edebe lehu la îmane lehu. Gotineke dibêjî men la edebe lehu la dîne lehu. Ê edeba wî tune bî, dînê wî tune ye. Çi însanê gihane Xwedê, nîzekî Xwedê bûne, bûne dostê Xwedê bi edeb û bi terbiyê. Îhtiyaciya Xwedê ber îbadeta kesî ji me tune ye. Îslamiyet bê îbadet jî çênabî. Ema zanibin îbadet jî têra me nakê. Îbadet jî têra me nakê. Îlla edeb, îlla terbiye. Îlla gere edeb û terbiya me hebê. Zanê. Ji malê ra, ji civakê ra, ji zarokê merov ra, ji cîranê merov ra, ji her kesî ra gere edeb û terbiya merov hebê. Ji bîra nekin di melekeyî ser we milê me na. Hal û hereket û gotinê me dinvîsînin. Inne aleykum kiramen katibîn ya'lemûne ma tef'elûn. Li ser milê we di melaîketê bi rûmet hene, kîram in. Hûn çi bikin, hûn çi dibêjin, ma yelfîzû minel qewlî îlla we ledeyhî reqîbun etîd. Çi gotina ji devê me derkevî, ji devê we derkevî, ew reqîb û etîd dinvîsênin, dinvîsênin. Heta nefesa we derkevî dinvîsênin. Nefesa dawî jî dinvîsênin. Em hîvî dikin ku nefesa me dawî teva bi kelîmeyê şehadetê bî. Piştî mirinê çi dikin? Ev etît û reqîb vê dosyayê didine hevdû, asê dikin, arşîwê îlahî hene. Çawa arşîwê dewletê cihê dosya hene, ê Xweda jî hene. Di we arşîwa de dihilênin. Heta kengî? Heta roja qiyametê. Heta însan çû huzûra Xwedê. Roja qiyametê ew melayket Etîd û Reqîb çawa li vê derê însanek wextê diçî mehkemê sûçlî polîsik bi vî çengî digirî yek çengê dî digirî bi wî hawî ew melayketê ser milê wî na bi çengê wî digirin dibine huzûra Xwedê. Wê dosyayê wî wê dosya wî divekin û dixwênin. Ema însana dibê min nekiriya. Çiqa bê min nekiriye jî ew meleke şadebûnê li ser didin. Ne bes e, ji bîra nekin sûretê Yasîn derbas bî. El-yewme nextimu ala efwahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculehum. Çawa însanek li ber qemerayê kevî, îşkî bikî li ber qemerayê kevî, qemera Bi cara wî didî xuyakirin, wê gotina wî hereketa wî didî kirin, roja qiyametê jî ev tiştê ku min li vê dinyayê dikin, bi wî şiklî dest û lingê merov, heta bi zimanê merov, cemî edayê merov şehdebûnê ser merov didin. Ev vê hawê zanibin ku însan ne bi xwe ser e. Zanibin ku însan haşa cemaetê ne weke heywana ya. Însan ne serberda ya, însan belî sebeb Xwedê Teala wî neafirandiya. Em hesibtum ennema xeleqnakum ebesen Xwedê Teala dibêjî. Ma hûn texmîn dikin ku min win belî sebeb afirandina? Haşa. Haşa. Ev dunyaha tecribe ya, Xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Xwedê Teala em afirandine, ni'metê ha dane ma, dest û ling û xwarin û û eql û ziman û guh û çav ji bo çi? Da me tecribe bikî bê emelekê qenc e. Belê. Cemaeta hêja ji bo we li min guhdarî kir.